Mesela ino xêrxwaziya ev karîsa gi çêbû gelek tehde li mentiqeyê Kurd bi cemî'ê wê di sîwan di aliyê Sûrî de bê, di aliyê Tirkî de bê, gi li Efrînê û Cindirêsê bê bi hezaran di bin diman. Alem tev dê bi kêmaniyê dê bûn ne li gor hicmê wê karîsa hanê gi karîbin alîkariye pê biqedimîn. Spasî ji muessesa Xêrhaja Berzanî re gi gi bi wê gaziya miletê xwe virabû. Û şand ew pirûskek kêfê di bin wan hêsra di gigiya wan gelekî kêfxweş bûn. Mesela Mersed Hiqûq Însan gerek li li bi sewiyekê li her kesî binere û mesela elam jî li her kesî binere û di mesailê wilo de gerek hidûd ji her kesî re bê vekirin û çi alîkarî be ji her kesî re meaf bê vekirin mixabin heta siltatê mentiqê ne li gor mistewa Karîsê û ew ev bi serê vî miletî dihat û gerek me abir bibe babana Umem Mutehîde mesailê musaedata misin tev dî jî ne li gor wê hicmê karîsê bû ku bi serê wan hat. Em bi hêvînên ku hîn jî alîkara wan bi bi hezara bê xanî û bê mal mane. Spas ji Muessesa Berzanî re ku ê hidûd girtin li pêşa gelek alîkariya jî Em dixwazin wê alî bê raştin û meabir vebin û hîn gelek milet bi hacet in û bê xanîn û bê cînê gi alîkar bûn û di alemê de li gor Umem Mutehîde de ew hey'a menkûbîn e gerek ew jî bi arkê xwe rabe bêtir karibe alîkariyê biqedimîne.